Hûn bawer dikin wellahî naxwazim di van rojên xweş de, di van rojên Newrozê de nûçeyên nexweş we biêşînin pêşkêş bikim. We di headlinean de dît di bûyerên gelekî nexweş çêbûne. Yek li Kroatya ye, bûyera din jî li Kampa Domîz e. Di wan her du bûyeran de yên ku bûne qurbanî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ne koçber in. Ka ji Kroatya dest pê bikim. Em bêhtirî du sê saetin em bi mesela Kroatya re mijûlin her telefonî wan dikin, telefonî me dikin, dîmenan peyda dikin, vîdeoyên ji me re dişînin, em bi nexweşxaneya wî welatî re ketin pêwendiyê ka em bizanibin rewşa wan koçberan li wê derê çi ye, li Kroatya binêrin çi çêbûye. Kamyoneke koçberên Rojavayê Kurdistanê qulibî, di encamê de çar koçber ku xelkê Dêrikê û Serê Kanî bûn, jiyana xwe ji dest dan, 24 jî birîndar bûn. Rûdawê pêwendî li gel nexweşxaneyê danî ku ew qurbanî lê dihatin, hinek dihatin dermankirin, yên ku jiyana xwe ji dest dabûn li wê derê bûn. Rêveberê nexweşxaneyê tekez kir, ji me re got ku çar koçberan jiyana xwe ji dest dane, rewşa birîndarekî xerab e. Li wê nexweşxaneyê 11 koçber têne dermankirin û li nexweşxaneyeke din ya Kroatya jî 13 kes têne dermankirin. Rûdaw li gel birîndarekî wê bûyerê bi navê Ednan Hesen axifî û wî ji me re got wan ji Sirbiya bi qaçaxî berê xwe dabûn yanî ketibûne nava kamyonekê ji Sirbiya xwe di kamyonekê de veşartibûn ev ew kamyon e hûn di di ekranên Rûdawê de dibînin hemû xelkê Dêrikê û Serê Kanê ne du zarok û du keç bi wan re bûn lê di nava axa Kroatya de kamyona wan diqulube gelek koçber di bin barê kamyonê yê giran de dimînin yanî dikevine bin kamyonê polîsê polîsên Kroatî jî mirina çar penaberan koçberan piştrast kirin Gotin ew bûyer li ser riya otostrad, otobana li nêzîkî sînorê Bosna li bajarê Okocanî yê Kroatya çêbûye, nêzîkî 100 kîlometran ji paytexta wî welatî ji Zagrebê dûr e. Ev vîdeoya ku hûn dibînin, vîdeoya ku hûn dibînin, ev vîdeoya ku kamyon e, hûn wê kamyonê dibînin, ew kamyona diqulube, di wê kamyonê de çar Xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ji Dêrikê û ji Serêkanî jiyana xwe ji dest didin, 24 kes jî birîndar dibin li nexweşxaneya Kroatya têne dermankirin. Ew kamyoneke mezin bûye, kamyona bar bûye, kamyon diqulube û ew koçber dikevine bin kamyonê, dikevine bin wê giraneya kamyonê û çar kes jiyana xwe ji dest didin. Yên din niha li nexweşxaneyên du nexweşxaneyên Kroatya têne dermankirin. Em jî ev çend saetin em mijûlî vê bûyerê ne, em dixwazin bizanibin, nas bikin kî ne, çi ne. Ev bi zehmetiyên gelekî mezin me ev vîdeo bi dest xwe ve anîn. Edî ew wê kamyonê radikin ji ser rêya otobanê jî wê bibin.